Di tevgerên xwezayê de nûjenî heye. Encamên livandina xwezayê erênî jî bin, neyînî jî bin, di dawiyê de xweza ji nû ve dirûv digre. Bi wî şêwazê an jî şiklekî din xwe pêşkeşî mirovahiyê dike. Lê li Kurdistanê li bajarê Çewligê tevgerbûyîna xwezayê tenê wekî muzeyeke sirûştî dimîne û serdêran ber bi xwe ve dikişîne. Gola Qulingî û giravên avjen ku hunera sirûştê pêşkeş dikin, dibin rengekî welat û mazûvaniya serdêran dikin. Xwezayê her welatekî cîhanê bi şiklekî cuda xemilandiye. Li her welatekî cîhanê taybetiyên cuda yên xwezayê reng vedidin, dixemîlinin derdorê. Pirî ji wan taybetiyan mirovan şaşwaz dihêlin û nepeniya xwe diparêzin. Kurdistan jî pareke mezin girtiye ji van taybetiyan. Hem bi xweşikbûna xwe hem jî bi nepeniya xwe ne tenê welatiyan heyran dihêle. Dike ku gelek welatên cîhanê berê xwe bidin Kurdistanê û welat bibe cihê ger û geştê. Her çiqas mirovahî pêş ketibe û berhemên hunerê yên cûr bi cûr afirandibe jî, xweza hê jî hunermenda herî afirînêr e. Her wiha ewqasî dewlemend û dilnizm e ku rehma xwe li hemû welatan belav dike. Kurdistan, welatê çiyayê bê ser û ber, çemên dûr û dirêj û kulîlkên reng bi reng. Welatê ku hemû çand û ol dikarin hebûna xwe biparêzin. Her bajarekî welêt bi çandeke xweser hatiye rapêçandin. Her bajarek bi taybetiyekê balê dikişîne ser xwe. Her rengekî çand û xwezayê dibe dewlemendiya Kurdistanê. Di nav bajarên Kurdistanê de yek ji bajarên rengîn û bi xwezaya xwe balê dikişîne ser xwe bajarê Çewlikê ye. Li vî bajarê qedîm çiyayên bilind mirov pêşwazî dikin. Mirov ber bi bajêr ve dikişînin. Wekî ku bixwazin bedewiya bajêr pêşkeş bikin. Li Çewlêgê yek ji taybetî û girîngiyên giranbuha Gola Qulingî ye ku bala mirovan dikişîne ser xwe, ango giravên avjen. Çolîg, Çolîg ma yo bajar raşte zaf rind, hem hetê tabîat ra hem hetê kulturî ra cayêko zaf dewlemend û rind. Êriz ma ome en rindîyon ra yo Golê Qulingo ser. Golê Qulingo rayîr Bonglon ser ma va Çolîg ra yo nîm saet dûr ya, şima zaf rehet eşkên bîyêr. Raşt ez tabiatê te yo ca zaf yani tabiatê zaf rind. Hîre heb girav he ser şima vînên. In hîre emi giravêz. Gola Qulingiya li navçeya Bonglana Çewligê herî pêşî ji aliyê şêniyên herêmê ve hatiye keşifkirin. Welatiyan dîtiye ku di golê de her roj heta her kêlî hin guherîn pêk tên. Paşê derdor ji vê yekê haydar kirine û hêdî hêdî her kesî berê xwe daye vê gola balkêş. Di hundirê Gola Qulingî de sê giravên ku avjeniyê dikin ji xwe ber ava bûne. Li gora berê bayê, giravên li ser golê bi tena serê xwe diçin û tên û her tim cihê xwe diguherînin. Mezinahiya her sê giravan jî hev cudatir e. Tê gotin ku ev parçeyên axê di nav demê de ji keviya golê veqetiyane û bûne weke girav. Îhtîmal pîl yîz giredayê îtiyê erd îtiyê vera vera mîyon mîyon serron mîyon wext id yîz uca ra kot înkê hê mîyon gualla hê sêr gualla gêrên. Şar îtiyê înkê tirkî tirkî tira von yüzen adalar la şar îtiyê îtiya ra Von nomeyê Gualê Qulingo. Gualê Qulingo cuwa ver zaf quling ûmên îtiya îtiya ra vêrtiyen. Hê cêr ra ûmên îtiya vindêrtiyen, çêrdiyen. Bajê hûnê bar kêrdiyen ma vaj hê cuar ser şîn. Tê zanîn ku tiştekî giran bikeve nav golê an jî behrekê ji ber giraniya xwe ber bi kurahuya avê ve diçin. Taybetiya ku balê dikişîne ser xwe ew e ku li gel giraniya xwe jî girav bi tu awayî ber bi jêr ve naçin. Tenê cihên xwe diguherînin. In girav senî ma vaj senî ûmê piya senî ûmê meydo. In wexto ma vaj erd ra Bî cîya in vaş go ser yina o vaş o vaş bû zergo bine şû şû bîn yê û çamur dumare yê guret sê lîf û inin niverdo ina zeliqno yo bîno niverdo vila. Gola ku derdora wê bi kaşikan hatiye pêçandin, goleke krater e. Kurahiya golê digihe heta 50 mêtroyan. Qada golê bi tevahî bi qasî 300 mêtreqareyan e. Lêbelê heke ji bo Gola Qulingî hin xebat werin kirin, qada wê dê heta 500 mêtreqareyan jî fireh bibe. O ke ina gol iz zimiston ûmnon Niye yani kêm nibena zêd nibena tim tim eynî munena û xweriniyê yêz me vaj îtiyak înkê ma hê sêr îtiyê bîn îtiyê von 50 metre xweriniyê est. In der dor yê von ca ca me vaj 25 metre 25 metre xweriya la cawek ma hê ser von 50 metre xweriya û o keye çara yena çara vejena ço nizon feqet ina ok tim ha îtya me vaj niye zêdiyena niye kemiyena tim û tim zimiston zimiston payîz ûmnon tim eynî ya. Li gel ku Gola Giranbuha gelek nepeniyan dihewîne jî di encama hin xebatan de derketiye holê ku her tim ber bi golê ve av diherike. Ava ku ji binê golê diherike ber bi çemekî ve diherike. Ji jêderkên ku hatine dîtin bûne delîlên vê yekê. Li ser giravên têr av gelek cûre nebat şîn dibin û di mehên biharê de ev nebat giravan rengîntir dikin. Ji ber vê yekê ye ku herî zêde di mehên bihar û havînê de serdêr ji bo ger û geştê berê xwe didin Gola Qulingî û giravên Avjen. Der dor yêz şima vînen ma vaj dar ma zyer êst û in hêt cêr diz yo yo deri vyeran uca zaf rind. Inkê îtya yo punc şes sêr cuwa vera von îtya yo işte sê tesîs yew çî viraşt. Şima eşken teber ra zi bêr tîya ma vaj pîknîk bîk û tîya di ma vaj werê xwu bwêr. Û sê sê îtya ca ez ma vaj dinya di zaf tay est. Mesela bene ma vaj bene des heb 20 heb ancax est êra ma gere milletê ma gere qedr îtya bizon. Di mehên havîn û zivistanê de tu guherîn di kêmbûn an jî zêdebûn çênabe di ava golê de. Her wiha ava golê şêrîn e û tu madenên wekî soda an jî xwê di hundirê ava wê de peyda nabin. Nebatên li ser giravan bi ava golê hêşîn dibin. Her wiha ji ber ku nebat têr av in, binê giravan bi tevahî bi rayên nebatan hatiye pêçandin. Bi vî awayî axa giravan hatiye şidandin û axa wan nahêle di nav avê de. Ji ber ku hê jî hin nepeniyên golê hene û ji ber ku ne diyar e ku av ji ku derê ve tê, derdora golê hatiye pêçandin. Bi vî awayî hatiye xwestin ku pêşî li hin bûyerên neyênî were girtin. Her çiqas welatî bi rehetî nikaribin li derdora golê bigerin jî, bi destûrê dikarin herin ser giravên avjen. Dikarin li xwezaya dewlemend a herêmê bigerin û para xwe ji aramiya xwezayê bigirin. Kurdistan bi taybetiyekê balkêş rengîntir xuya dibe. Welatê ku wekî tabloyekê balê dikişîne ser xwe, vê carê ne tenê welatiyan evîndarê xwe dike. Her sal bi hezaran welatî û geştiyarên biyan berê xwe didin vê golê û dixwazin bikevin temaşeya bêdawiya giranbuha. Gola Qulingî û giravên Avjen bi hemû xweşikî û balkêşiya xwe dibe rengekî welat. Erdnîgariya Kurdistanê hem dewlemend hem jî serbilind dike.